ev demeke ku bazara zêra li Bakur di nava xelkê de rojeveke sereke ji ber ku bûye rêbazeke rê û rêçikekî razemeniyê kirîn û firotina zêr kesên ku dixwazin bi awayekî pere qezanj bikin bi deyindarî jî zêr didin hev kes pere nade hev êdî wekî berê ji ber veyekî ketin û bilindbûna zêr tesîreke pir mezin li ser civakê li ser xelkê dike ez niha li bazareke zêra me ez ê biaxivim ka rewşa zêr çi ye çunki beriya cejnê bînvedanekî neh roja dest pê kir îro roja yekemîn e ku xelkê dest bi kar kiriye û di roja yekemîn de zêr ket rast e rast e aynı were çi qas ket ama bêje 4-5 roya da dura 10 lîra 10 lîra fark dike serê gramê serê gramê da 10 lîra fark dike berê çi qas bûn niha çi qas berê 685 bûn ana 665 ye me bêje 10 lîra fark dike darî da di kîloyek de çi qas ferq e 10,000 lîra fark dike yani derdora çend hezar dolar dike çend hezar dolar dike 4000 dolar 4009 dolar dike di nav kîloyekî de belê xelk dikire difroşe ana difroşin hûr dikin pere nama serî me ye ji ber ku îteca ew bikin çê bikin ana têne zêra hûr dikin ya wê Başa vê jî pirsim niha li derve û li vir zêr ferq dike di giramê de kirînê de Yani be Ali di welatên din û Tirkiyeyê Bakur de fark dika. Ama bir serê kiloyek 4,000-5,000 dolar fark dika. çima Yani ew vergi kaynaklanmıştı bu de bêje. Yani gorakçı ekonomiya Türkiye zî ewa düşük ye. Pir baş nin ewa berbaşî zî naço. Ji bo wî ewa mesela xçî êwe mesela Alî Avrupayê vergî xçî ji bo ke eke daha kême yani ew farqa wî ew e. Başa ez vê pirse ji te bikim niha bêjim ji ber ku dibe ferqeke zêde he kîloyekê de behsa 5,000 dolar pere dikin bêjim yekî got ya ez ê biçim ji Dubayê ji xwe re zêr bînim li vir bifroşim ji bo ku 5,000 qezenc bikim mimkün e ew mümkün e ew jî çawa te herî li wir dera 24 ayar bistînî 24 ayar jî te kulçe welat nikarî bikî hinder qedexeye erê ew jî çawa çê dikin li makînê dixin dikin wek têlê zincir çê dikin tu davê ostexê wî qaydetînî wekî dinê te ji bo yatırımê te nikar ji derxê naylin yani qedexe Türkiye nayile Türkiye nayle te jûr jî karî bînî ama dikava dike wî gumrûkê gumrûk dest te ser belê lîmîta wî heye ser wî te nikar ji alî bînî mirovekî dikare çend gram ji derve bîne çend gram 10 gram 25 gram 30 gram wî qaydê erê tam lîmît ez nizanim ez nikarim bijim xaska faqat ê belê lîmît kî danê ew jî gava tarî şta dibêjin şom ew jî divê xişikê stûyê mirov be ne Rast. yan guhar be yan gustî Var bu ya takip bu ya da zincir falan bu mesela. Küçük olarak da nikari yani. Ha mesela tuva ticaret teke pırmızın diki ser ekataya belge melge temu yani evi de az o tam akuninem. Az tam nizanım ama mesela normalde evim sınır aviyeye. Dısa pencerenin üye doran mesela evitka. Muvattaki mesela jmet stinin dibenzi fatura jmet xwazim. Fatura ne bu? Be mesela eki noktası da kontrol noktası da dest edin ser. Satara ders din ser başa vê pirsim niha tu pêşniyar dikî ku xelk zêra bikire yan hûr bike ana besinin dakî baş e ya hûr kirin ji ber ku zêr ketiye mer hûr naket zanî zêr çê dibe beş zêr bikeve mer şo kar be bisîne ew dakî baş e ê ku deynê wan hene mesela ê deynê wan jî hene ana mize dikin îkî ketandiye ecre dikin bem şo deynê xwe qepat bikin qaydê ê ku deynê wan heye hûr dikin ê ku deynê wan tune hûr nakin na distînin distînin ê deynê wan hebe distînin ê deyn tune be hûr nakin çawa ê goyê deynê wan heye zêr deynê wan hene têne zêr distînin ji ber tên distînin okey ji bo ku ji nav derkevin erzanî deyn tune jî şom eleqa nakin dibên belkî dakî zêde bikeve xwe dane segnandinê perê wan hebe zêdetir dikirin belê perebe da zêde distînin tabî ez ji bo yatırımê elmîne hewsîne wî qaydê xwe top dikin di nav bazarê de zêr pir an nav xelkê de nav xelqê da nizave ez nikar ji ber ku tu dizanî wek edetekî ye kirîna zêra hewsîne distînin davên paşa xwe ji xwe top dikin niha wan bi deyndarî zêr didin di rewşên wiha de Na. Yani işte şey em bidizi em gram edin nas. Yani dostek mesela dostek be mesela yani evizi em teke bidiz belki خشوا fiyat para hareketliye ama o bidizi ser gram edildi. Yani evizi mesela müşteriye me
ده صالي بو بي صالي بو مواتك بدزي سر غرامه يعني çünkü fiyat para hareketliye dikevi radibe او يعني مجبور سر غرامه حساب دكي باش قال لك سباس كم جوا حد نافت بخير حسين ايتا İsa. يساو حسين جوا حد راجع قال لك سباس كم مالي افا في كبجم بازار زيرا قال لك جرمان يعني دما بكفاجي دما الرابجي خالق بري خدن كرين انجي هور كرنا زيرا جبر في كجي ين بدر بطيبتي ناف بازار دا پیشنیار دکن دبیجن دما کو کت هون دکارم بستیرن چونکه دمدرش و دیسا بهابه ل یکو دین وان هيا نها هور کم باشترا جبو کو بکاربن جبن نوی دینی به ارزانی خو خلاص بکن